Li Helebê firokeyên rejîmê komkujiyekê pêk tînin. Her wisa îro di danê sibê de hîn çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîmê malên welatiyên taxa Es-Salihîn bi hejmarek bermîlên teqîner armanc kirin û li gorî hîn jêderan ku 10 welatiyên sivîl ku di nav wan de jin û zarok hebûn di encama vê topbaranê de jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketin. Di heman demê de taxên Şear, Qadî Esker û Mesakin Henano jî ji topbarana firokeyên rejîmê bêpar neman û li wir jî hejmarek kesên sivîl bûn qurbanî. Li Der'ayê hîn jêderê meydanî ragihandin ku artêşa azad mezintirîn embara çekan a rejîmê ya di çargoşeya ewlekarî de teqand piştî ku ew bi mûşekên hawnê topbaran kir û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de ketîbeyên artêşa azad xalên leşkerên rejîmê yên di lîwayê 12 de bi mûşekan armanc kirin û li wir jî gelek ziyanên madî û canî gihane leşkerên rejîmê. Hîn malperên Milîşya Hizbullah ragihand ku li gundewarê Laziqiyê du leşkerên wê yên bi navê Hisên Nasreddîn û Basim Tehmaz di encama pevçûnan de hatin kuştin. Di heman demê de hîn çalakvanan dane diyarkirin ku li gundewarê Laziqiyê artêşa azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li navçeya Ebara da û di encama vê operasyonê de 12 leşkerên rejîmê hatin kuştin û heft kesên din birîndar ketin. Li Suweydayê hîn çavdêran dane diyarkirin ku hêzên rejîmê ya peykerên kevnarxaneya bajêr veguhestin bajarê Tartus. Heman çavdêran dane zanîn ku hêzên rejîmê ev pêşengav avêtin piştî ku ew di razîkirina sivîlên Cebel Ereb ku piştgiriya rejîmê bigirin de têkçûn. Her wisa hîn çalakvanan ji welatiyên Suweydayê xwestin ku ber bi avahiya kevnarxaneyê ve herin da ku wê ji dizîna hêzên rejîmê berevanî bikin.